Tiştinê der dûrê te dihêlê ku çavên te virdo û wêdo here. Ew yeko jî dibê sedem ku nehêlê ku tu bigihîşî armancê xwe. Komek ji mirovan hebîn. Ev komê mirovan pir ji miletê xwe û ji welatê xwe hez dikirin. Û vê mirovnan didît ku neyarên wan zordariyê li miletê wan dikin, nebaşiyê û heqaretê her roj li miletê wan dikin. Vê mirovnan qasirî ku ji miletê xwe û ji welatê xwe hez dikin, canfeda ne, amade ne ku ji bo vî miletî û ji vî erdî xwe feda bikin. Rabîn, soz dan ku venegerin malê xwe heta dijminê xwe tune dikin. Û bi rastî jî rabîn vê mirovnan li hevdu kom bîn û hemî jî soz dan ku venegerin mal hetanî ku wê kesinê heqaretê û nebaşiyê miletê wan dikin tune bikin. Roj, hefte, mehe derbas bîn lê her roj di nav wan de kelegermahiyek çêdibe. Ji ber ku her yek ji wan dixwaze ku vegerê malê xwe nav zarokê xwe û nav malbetê xwe. Her yek jî ji wan bîrê zarokê xwe jî dike. Her yek ji wan demê ku bîrê zarokê xwe dike her ku bi hêz dibe. Her ku îsrar dibe ku wê neyarinê xwe bi cih bikin û wan tune bikin. Dawiyê dawî wan wê neyarinê xwe bi cih kirin, tune kirin û paşê got heval nû niha dem hat em vegerin malê xwe. Îcar wê komê mirovan yê ku bi rastî ji miletê xwe hez dikirin û ji welatê xwe hez dikirin soz dan ku venegerin mal heta dijminê xwe tune bikin.